Sedî Ahmed Pîre de Kongrekî Rojnama Vanî de ragihandin şandekî Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê de pişikdariyê de kombûna salane ya Rêkxerewa Sosyal Demokrat de ket li Cinev û de kombûnê de Yekîtiyê de panelek hebîr li ser pirsa Kurd li Deverêw pişikdariya pêşmergeyî li şerê dijî Daş. Derbarê rêkeftinama Saîkiz Bîku Sedî Pîre got wê rêkeftinê girantiya pêkveciyana aştiyane ya gelên Deverê nekir. Derbarê pirsa referandûmê û serbexuya Kurdistanê jî Sedî Pîre got, bo referandûmê û serbexuya Kurdistanê me pêdivî bi piştevaniya nêvdewletî heye û bo encamdana referandûmê di gel Bexdadê danûstandinan kein. Derbarê bordûmankirina deverên Herêma Kurdistanê jî Pîre got, pêdiviya hikûmeta herêmê îdaneya topbaranan biket û her layenekê bibe têrişê bikete ser şikûya Kurdistanê êketî îdane diket. Sedî Pîre derbarê rêkeftina êketî û goran amaje bê wê çendî kir, ew rêkeftine Kurdistanê dê civan aloziyan rizgar ket û ew rêkeftine li dijî çi layenekî jî nîne, belkû dê berjewendiya xelkê Kurdistanê de ye. Berpirsê peywendiyên giştiyê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê got jî layenên herêmî hene rêgiriyê dikin konênerên kantonên Rojavayê Kurdistanê pişikdariyê dê kombûnên Cinêv de bikin li ser pirsa Kurd. Sedî Pîre got jî çareseriyên serbazî rêgiriyê nakin li guhrînên ku li Bakur û Rojava û Rojhilatê Kurdistanê bi rê vene. Ragihan jî dê kombûna salane ya Rêkxerewa Sosyal Demokrat de pitirî pêncî serkirdeyên cîhanî dê pişikdariyê kin. Dê wê kombûnê de şerê Daş û rêkeftinama Saîkiz Bîku û karîgeriyên wê li ser deverê danûstandin dilser hêne kirin û biryarên wê kombûnê dê rengvedan hebît li ser siyaseta nêvdewletî û herêmî.